Wiha di kerwanê Şamê da herê, Xwe bibînê hewceyê mal daye rê. Lê nebû qismet werê ew ber bi mal, Lew nexweş ket mal Medînê bê mecal. Bibin însanê bi merhemet, em bibin cîranê qenc, em bibin dostê hevdû, em bibin dostê Xuda. Wellahî bê vê ne mumkun e ev xweşî. Ma hûn nabînin însan ev 150 sal zêdetir ji bo ku ji van riya derketiye di riya dîtirê de dixwazin ku ev qencî kar bikin ema dikin û nakin çê nabê, dikin û nakin sulh û selamet nakevê nava însana, dikin û nakin xweşî nayê dinyayê, dikin û nakin fitne ranabê. Dikin û nakin edeb û heya zêde nabê. Yanî ev exlaqê ku Xuda jê hez kirine, însan muhtacê wan e. Ji bo ku însan ne di riya pêxemberê Xuda de li va tişta digerê, Xuda nakê nesîb. Lewra Xuda riya va tişta mutabeeta Muhemmed Mustefa de daniye. Wellahî ê ku wî nas nekê, sed salî dîtirê jî dua bikê bixwazê jî ne mumkun e mirov bigihîje va hala. Haydê bira rabe bira em herin pey pêxembera hûr bikin pûtê zalima ji dil bijin haydê tekbîr tekbîr Muhammed ji me re rehber tekbîr Muhammed ji me re rehber tekbîr Allahu Ekber Muhammed ji me re rehber tekbîr Muhammed ji me re rehber Mus'ab Ömerî ji dil bijin haydê tekbîr tekbîr Muhammed ji me re rehber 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 Muhammed ji me re rehber tekbîr Muhammed ji me re rehber Em ji her kesî bêtir hewceyî rehma te ne. Ya Rebbî van çavê bigirî, van hêstir û çavê bişîn û bigirî tu êdî ziwa bikî. Amîn. Tu bikî xatirê navê xwe û hebîbê xwe, tu bi xatirê navê xwe û hebîbê xwe 124,000 pêxember kî, tu xweşiyê bînî memleketê me, Amîn. tu huzûrê bînî nava xelqê me, Amîn. tu bi Quran û Îslamê me şa bikî ya Rebbî.